Roja qiyametê qewanîn dê guhorin. Çawa dihêne guhorîn? Evro dinyayê însanê du derhem hey hesîdiyê piyê bi sê derhem det. Yanî divêt malê xwe zêde ket. Roja qiyametê ew însanê sê derhem hey dê hesîdiyê piyê bi du derhem bet. Bo? Çikî barê wî siviktir e. Eger tu berê xwe bideyê qewanîn dihêne teban guhorîn roja qiyametê. Dê bine sade û kubera xudan biryar û qerar hejar feqîrêt bisilman e. Xwedê Teala dibêjte ya mecmûa fuqera dibêjte belê ya Reb. Dibêje ka berê xwe bide van zengînê tenê kê rojekê ji roja gir nijiya û destê we girtiye hîn li birsê xilas kirîne û mihtaciya we qetande. Dê lê gerin zengîn destaya xwe bilind ket eger qenciyek kirbît rojê wê dinyayê re'sen ew dê çît xudan biryar e dê çingilê wî girit gel xwe dê bete biheştê. Însanê feqîr roja dinyayê wextê dijît berê xwe bide feqr di îslametkê de yî tewîd kiriye. Vêgevê însaneke biçîte sîkê berê xwe bide te wan tiştêt me'rûd yanî van dikana van ku dibêjin ciha bêjî çend tiştekê bînît û pê çênabî bikirît Xwedê Teala qîmeta wî tiştî dê bûkete hesenat roja qiyametê dê detê. Dibê te be çi ya Rabbî? Dibê tu çi sîkê tu ne şêb kirî, ewî dê bû te keyne qîmet roja qiyametê dê deyne te. Însanê hejar û feqîr roja qiyametê berî zengînî dê ji te bi 8500 sala. Bi eksa dinyayê. Ev rûkeke tu zengîn bî tu bi çî dergey bû te yê vekirî ne. Alem taban çi hedef mesûlî, çi hedef wêr hew keda. Hejarî ne. Wê rojê bi eksê dê çêbît. Eve dê rezîl bît, eve dê bi quwet kevît û dê bi hêz tebîî kevît. Heta Pêxember emir diket sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît, Însanekê zengîn dê çît husa dizîkî be, dê xwe kete nav sefêt feqîra da digel wan derbas bît, melaîketek dihêt di çingê lê wî dê tu were, eve ne dinya ye, tu hatiye vêre çi, eve ne cihê te ye, here. Tu însanekê zengîn î, qewanît me'kûs in, here 500 salê dî tu neçe biheştê. Berhinde însanê zengîn ev rû li dinyayê, eke şev û roj e û malê xwe bi her du destane de dê pêwer bît, dê ev însanê he mal lê şewitît. Gelek keyfa wî bi malî têt û ev însanê gelek zewqa wî ya xweş e bi malî. Însanê mu'minê zengîn re'sen lezeta wî digehîte qîmê wextê ew parekê, qenciyekê, başiyekê, xêrekê digel êkê diket. Heta şuera Ebû Temam behsê Mu'tasim diket yekî ji xulefayê dewleta Ebasî bêjît, Ve terahu îzâ mâ cî'tehu mutehellîlen keenneke tu'tîhî lezî ente âxidû. Te'ewwede bastel keffî hattâ lew ennehu de'âhâ îlâ qabdin lem tucibhu enâmilû. Lew lem yekun fî keffihî siwâ rûhihî lecâde bihâ felyettaqillâhe sâilû. Huvel behru min eyyin newâhî eteytehu feluccetuhu'l me'rûfu vel cûdu sâhilû. Ew wisa behs diket. Bêj însanê mu'minê xudanbawerî û însanê tebîî di bin menhecê Quranê de diçît, lezeta wî digehîte gulpîtkê wextê ew qenciyê digel êkê biket. Wextê ew niqûdekê, parekê didete êkî, Keyfa wî pitir têt wextê êk wî meblexî didete wî. Berindê ev şaire wisa bi mebet gerît, bêj tu dibînî wî însanî we terahu îza ma cîtehu mutehellîlen. Wextê mirovek têt tiştekê lê dixwazît we çêwî vet bît şibetî filqa qemerê têt heyvê lê têt hind keyfa wî têt, bêjîtin destê wî î fêlî vebînê bî. Gelek car divê destê xwe miçînî tiblê tixû guhê xwe nedene hingê însanekê merd e û însanekê bi vî şiklî ye. Bêjîtin eger destê wî de hebît bes ruha wî ew dê teb'an det. Ew dê det wê ruhê. Ew behr e. Yanî her rexekî tu bêyî dê bînî ev însanî he feyyad e. Pêxemberê Xwedê bû me qudweye bû danê. Meselen zengîn. Pêxember emir diket îşaretê de dibêjte gelî xelkî gelî sehabiyet berî hîndî çiya dibînin dibêjte e. Dibêjte heke ev çiya bîte zêr pênc roj zîhetir bi ser min ve naçin werin sehkenê hîn tiştekê nabînin hemî ez dê dem. Ew pêxember ew bî em fêlî înfaqê kirîn û dan mal husa teamul digel dikir. Mirovek hate def 200 hêştir yek def'e danê. Lel ezame. Eve ew bî ew însanê wek ku mirovek hate def 150 serê pezî danê gotê here bi xwe bibe. Mirovekê tê hate def gotê her du destê xwe veke tijî zêr kirin kefta wî gotê here. Aha wisa pêxemberî teban ew dikir. Eke em berê xwe bideyne bisilmana jî Ka wan çawa malê xwe serf kiriye, wan çawa malê xwe teban daye. Dê tu berê xwe deyê êkê şibetî Îmam Uthman dê temaşe kê yanî mecmûa malê wî giheşte 100 milyon dolara bi esrê evro ya wî nifiqandî di rêka Xwedê de û ewî pitir 3000 ebd kirîn û aza kirin. Û gelekêt wekî wî ev kare kir. Îden malê însanî ehebe ye, ewê det yê dîneyê wî ye. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.